Elektrîk demên dirêj qutîkiriye li bajarê Hesekê. Lewra welatî di germa havînê de pir mekînên elektrîkê yên biçûk bi kar tînin. Lê pirsgirêka van mekînan ku pir xera dibin. Lê hostê rastkirina mekînên elektrîkê dibêje, welatî bi nezanî van mekînan bi kar tînin. Ewil tişt hemlê na zêde ye. Di bi birada deynê serê mukeyîf sey ev ne hemlê wê yexî. Ev ev molde çê bûyî ji mukeyîfe kirike ji birada kêre. Meselen her sîh saetî zeytayî bixeyirîn û benzîn pîs e. Ew benzîn zeytê zêde dike wê zeytê naguherin dibe av hundirî dike heretayî dike hezar. Û ne li ber sîkê û ne li ber tişkî li ber rokê moldê dişewitînin. Wê çima molde ne? Molde emelî ne. Bes tiştê dora wî meselen Wek benzîn pîs, benzîn gaz tê de yî, gaz tê de yî. Ê heretê lê zêde dikî wî dikuje bi vî tiştî. Zeyta wî tim zêde yî. Ew zeyta anê çi dikî jê motor dişewitîn, zeyt tê namîne. Cabir hostê mekînên elektrîkê li taxa Ezîziyê diyar dike, zanebûn ji karanîna van mekînan re divê. Yanî lazim ê ku li mordem xwe muxate be her sîh saetî zeyta xwe biguhere û cîkî ji bo çîkê vera dora yî sîk be, cê wî hênik be û mesela mukeyfek şixulan ne mişkile ye. Ne wele di mukeyfa û bi radê neh dişixulîne ê deh 15 roj ew mol de ji hev dikeve, di emrê ji hev dixe. Yanî ez dibêjim divê zeyta wê her sîh saetî tu biguhere û sîh saet jî tu hemlê zêde jî ranejê dirî mukeyfekê ew bi radakê. Yanî zêdirî vî hemlî çênab tirajê heram e. Hêjayê gotinê ku elektrîk li bajarê Hesekê pir qutkirî ye û di werzê havînê de welatî bêhtirîn bi pêwistiya elektrîkê ne. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.